Hevjîna Îsa Mesîh ji me re hewl dide ku mirin ne gotinê dawî ye. Piştî mirinê vejîn heye. Me dît piştî kul û derd û êş û qêrîn û cefa yê ku Îsa Mesîh kişand hetanî ku gihîşt ser xaçê û mêx kirin û me dît qêrînê wî di ezmanan re derbas dibî. Lê di wê qêrînê de nesekinî. Di wê qêrînê re vejînê xwe amade dikir, jiyanê xwe amade dikir ku têkeve laş û wî laşî ji nû ve ji nav mirinê rake û kesnê vê re jî jiyanê bi wan de yê ku behweriyê pê bîne. Erê, îcar piştî derd û kulan û êşan û qêrîn û nalîn û êş, dîv re vejîn û şahî û hêvî tên. Ji ber vê yekê te jî dît, demê ku te behweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye, çawa ku hêviyê te qut bibî, hêviyê te nemabî, tu dinalî, tu dêşî, tu bê hêvî mabî. Lê demê ku te behweriya xwe bi navî Îsa Mesîh anî, jiyan ket bedenê te û ji nû ve hêvî li bo te çêbî. Ji ber vê yekê hêviyê xwe qut meke, piştî mirinê vejînî tê. Pêrûz be vejîna Îsa Mesîh li hemî komên behwermendan.